Li Bitlisê rojnamevan Sinan Aygül di sala borî da ji ber karê xwe ragihandinê sê caran hatibû desteserkirin û du caran jî hatibû zîndankirin. Ew beriya hefteyekê bi biryara dadgehê hat berdan û darizandina wî dêne girtî berdevam bike. Derheqê Aygül da ji 2007 vir ve 137 lêpirsîn hatine vekirin û ew 5 caran hatiye zîndankirin. Lê hin lêpirsîn wek doz derheqê Aygül da vebûn û heya niha wî ji 22 dozan cezayê pereyî û nêzî 15 sal cezayê zîndanê wergirtiye. Eger dadgeha bilinda Tirkiyê cezayên Aygül erê bike, ew dê dîsa bikeve zîndanê. Lêpirsîn û dozên ku derheqê min de hatiye vekirin, yani ne piranî sadan sadê wî hemî karê rojnamevantiyê. Ji ber karê rojnamevantiyê derheqê min de doz hatiye vekirin, lêpirsîn hatiye dest pêkirin. Dadgehên Tirk, dozgeriyên Tirkan jî piranî ji rojnamevanê Kurd girê didin rêxistinên ku gorê qanûnê wan îlegalin, yan rêxistinên terorî ne gorê wan. Dozên ku derheqê min de hatine vekirin jî piyava ne, yan endamê rêxistinê bêjin tu endamê rêxistinê, yan bêjin te propagandaya rêxistinê kiriye. Di heman salê da li Meclisa Tirkiyê derheqê karê ragihandinê da qanûnek nû hatibû derxistin û ew zagon di nava ragihiştî da wek qanûna dezenformasyonê tê zanîn. Aygül piştî wê qanûnê ji aliyê dadgeha Bitlisê ve ji ber çêkirina nûçeya derheqê destdirêjiya zarokekê da bi îddia agahiyên direv belav kiriye hatibû girtin. Min îddayek anî bî ziman navbera 2 saat 3 saetan da ez hatim girtin. Çima hatim girtin, çan hatim girtin, ew ez jî nizanim. Ku min girtin, ew jî nizanî ji bo çi me girtine. Yani ku suçdaran bigirin jî berê diçin rojnamevanan digirin. Yani rojnamevanan ku îddayê tavîje holê berê diçin wî digirin, wî didane sekinandin. Dengê qut dike. Li gor raporên komela rojnamevanên Dicle Firatê di nava 2022 da hejmarek zêde rojnamevan rastê tundî û gefa kuştinê hatine. Heman komala diyar dike ku di meha Xizîranê da 16 û di meha Cotmehê da jî neh rojnamevanên Kurd hatine girtin ku ew xebatkarên jin nîvs û Ajansa Mezopotamyayê bûn. Ji sala 2022 ji hemû sala beku em bêjin ku nava van 10 sala da herî sala xeder ji bo rojnamevana îsal bû. 2023 em bêjim heta hilbijartin biqede wê 2022 xirabtir derbas bibe. Lê hemberî wê jî berxwedan jî wê wisa bawerim ku berxwedana rojnamevana jî wê wisa xurttir bibe. Ji aliyê din ve serokê ragihandinê yê Serokkomariya Tirkiyê Fahrettin Altun diyar kiribû ku dewleta wan dibin navê azadiya ragihandinê da destûr nade propaganda terorîzmê û pesindayîna tundiyê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bitlis.